Her li ser vê mijarê em ê rawestin me mêvandariya Birêz Mehmûd Biro Serokê Xocehiya Nerwêc ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê kiriye. Dem baş Birêz Mehmûd spas ji bo beşdarbûna te. Eger em li sedeman vegerin, sedemên sereke yên derketina avê, krîza avê li Hesekê çi ye û alîn li paş wê kî ne? Belê, kekê Şêxo silav û rêz bo te û temaşevan û guhdarê te û silavên germ bo xelkên xweragirî Hesekê ku berxwedanî û berevaniyê dijî va pîlanê qirêj û gemar dikin. Hetanî em bizanin kekê Şêxo ku encamê qutkirina avê îro li erdê heye, divê em vegerin pêşiniya wê çi ye, pirsgirêkê ku di navbera Bi fermanberê rejîma Sûriyê de çêbûn berî demeke ne dirêj û hêzên çekdar yê li jêr ewaya desthilatdariya dagîrkera Tirkiyê ji Serê Kaniyê û Girê Spî re ji bo bi taybetî herêma ku wêzgeha Elok tê de ye, cihê serekî ku îro pirsgirêka me ji wir dest pê dike, nema hiştin ew fermanber karê xwe li wir berdewam bikir. Qeyranê ji wir dest pê kir. Piştî wê xitwat dua ku dest pê kir, divî bû çareserîkê peyda bikin. Tirkiye ji hêlekê ve pêngavek da, Rûsya pêngavek da, danûstandinê wana li gel rêveberiyê çêbûn. PYD wextê gihana rêkeftinekê ji bo çareserîkê bibînin, divê ku îro ev kehreba ku diçê wêzgeha Elok ji herêma jêr desthiladariya PYD'ê Rêveberiya Xweser diçê, divê kehrebê bidine wan da ku ew jî karibin avê bidin. Yanî mixabin bazirganî bi çarenûsa mileta dibê, miletek ji nêza û têhna dimirê, ewana jî plan û neqşeya li ser vî miletî çêdikin. Ew pirsgirêkê serekî ji wir dest pê kirine. Gunehê serekî di wir de ye. Yê di dûa jî kekê Şêxo, karê rêveberiya xweser ti tedbîr, ti alternatîf, ti bedîl bi dihê salaha ji miletê xwe re nekiriye bi taybetî di derbarê avê de. Berê her kes zanê ji Xabûrê dihat ava me. Piştî sekinî ti bendavî wîn Hesekê ne. Ew bendav ana çi ji wa hatiye xitimîna, fecirîna, cîhazê wa hatine dizîn, çi ji wa hatiye, motorê wa xirabûne ku avê belav bikin, bi heta kehreba wa feciriye. Ev tişt ji vê ji xelkê re werine diyarkirin wate cardî berpirsyariya rêvebiratiyê tiştekî zelal e kes nikarê xwe jê biparêzê. Hewlê xwe bidin vî miletî jê xilas kin, destê wa xweş bê, destê me li gel destê wa. Lê ku bê hemd û bi vê netîceya encamê siyaseta xwe bihêlin ku miletê me ji têhniya bifetisê, evaya ne cihê ne cihê destxweşkirinê ye ku mirov zelalî karibê bibêje. Belê. Birêz Mehmûd, bi nerîna te kîjan alî tenha behsa rêkeftinekê di navbera her du aliyan kir? Kîjan alî ew rêkeftin binpê kir? Yanî destpêkê de kîjan alî em bêjin rêveberiya PYD'ê bû yan grûpên çekdar û Tirkiyê bûn? Kîjan alî dest bi binpêkirina rêkeftinê kir? Zayekekê Şêxo, em weke Kurd ez dixwazim helwestek zelal bidim yanî îro em beramberî wan çekdar û zirtikên Tirko em dikarin li tenişta PYD'ê rawestin. Lê em tiştekî zelaltir dibêjin ku îro pêngava beşdariya vê pîlanê ji destê wa bê yek carê jî em li tenişta wê ranawestin ji ber ku pîlan dijî miletê me dikevê praktîzekirinê de. Wate em bi zelalî cardî bêjin yanî Kehreba, êzgeha, kehreba û êzgeha Elok ji ku dê diçê kekê Şêxo? Divê xelkekî berpirsiyar bersiva me bidê ji herêma ku di jêr desthilatdariya wa de ye. Meyzekin ji duh û heta îro dema ku em çapemeniyê dişopênin, dema ku çend saetekî ew kehrebe dane her wî cihî, Me dihinê Xwedayê ku ro wek dibêjê di saet û saet omîda xelkê çêdibê, awa xizane têne dagirtin, ahwa ji niha û çend roja wê av bigihê Hesekê. Wata cardî pirsgirêk vegeriha plana xelet, plana şaş ku wela mê karebê bidin û mê avê bidin me. Ev ne wextê vê planê ye. Destê Rûsya jî kekê Şêxo di vê de heye. Çima destê Rûsya tê de heye em ne em ne tuhma dideynin. Tirk timî dibêjin Qesedê dê bi sih û du kîlometre dûrî sînorê me bê. Wa çaxê em ê karibin avê birdin, em ê karibin her tiştî bikin ji vê meselê re. Rûsya piştgêriya vê xalê dike. Wata Rûsya jî di vir de jî gunehbar e ji bo vê qeyrana avê bere xwe jê neparêzê. Çima jî sebebê di dua ku ev herêma pirsgirêka serekî ya avê tê de kekê Şêxo, ew di jêr desthilatdariya wê ya ewlekariyê de ye, wata nikarê ew jî xwe jê barê. Îro wextê em banga xwe bigihêne komelgeha navdewletî, pêwist e em Kurd. Teniha xwe bi Rûsya ve jî bikin em ti carî wê jê neşon. Ji bilî ku em bêjin wela Rêveberiya Xweser di warê rêberatiyê de kar nekiriye, kar û barê xwe tiştguhê xwe ve avêtiye, tedbîrê xwe nedanîne ew hemû li alîkî ew cihê em întîqada xwe bi zelalî dikin. Lê Rûsya jî em jê naşon. Ji bilî ku dijminekî dagirker jî li wî alî heye plana hovane beramberî dijminê me ne xema wê ye îro xelkê Hesekê ji ji têhne bimirin Baş an e, miletê di di Kurd vir e de çi armanca ji peyê wê ku tê dijî xwestin? miletê Kurd be yanî. Baş e, çi ji peyê tê xwestin da ku Planeke ev ev. danayî ye, planeke darêjkirî ye ev ne dijî Kurda divê ku Kurd li vê hişyar bin û bi çarenûsî danûstandinê pê re bikin. Çi ji peyê tê xwestin heta ku ev pirsgirêk çareser bibe? PYD tiştê ku jê tê xwestin bi zelalî, bi kurdewarî danûstandinê xwe li gel cemawerê Kurd bi taybetî ENKS'ê dilsoziya xwe rasteqîne li ser erdê bidê hişyarkirin ev yek. Di do, nehêlê destdirêjayiya PKK'ê di nava wê de bimênê ji ber ku em Îro roj wextê em pê PYD'ê em rexneyek birayen li wana dikin, em dizanin ku malwêraniya PYD'ê ji PKK'ê tê, ji Qendîlê tê. Ji vê xwe ji va tişta dûr bikê, roj bi roj rewşa Rojavayî Kurdistanê wê baştir bibê û rewşa xizmetguzariyê wê pêşkeftîtir bibê û mêda miletê me wê werê cihê xwe. Belê. Îro çi ji tevgera kurdî tê xwestin, ji rêxistinên mafê mirovan tê xwestin da ku vê pirsgirêkê em bêjin wekû çareseriyeke bedîl ji milyonek kes li Hesekê û derdora wê re bibînin. Bi taybetî di vî warî de milet, gel, sazî, rêkxistin, hêzên siyasî hemû rajne vê pirsgirêkê ne tenê ji hêla siyasî ve, ji hêla mirovatî ve ku îro wek we anî jimar, anî ziman jimareke bilind Berê wê li ber katastrofek mirovatî ye ku xelk êdî ji têhniya bimrê. Dengê xwe bilind bikin li ber saziyên Netewên Yekgirtî, bi taybetî General Sekreterê wan pê agehdar bibê û va hûraya jêr bidine nîşankirin ku êdî sînor jê re werin, nema çarenûsa mileta bikevê distê zilhêzê ku dixwazin tenha gêma siyasî û bercewenda stratîcîkî teng li ser bikin. Dengê xwe bilind bikin, taybetî di warê mirovatî de, berê vî miletê Hesekê û miletê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li tehlûkek mirovatî ye, dibê ku pê re hişyar bibin, pê ve bigihin, tedbîrê lezgîn jê re peyde bikin, dinya û komelgeha civata dinyayê dest berdê nav vê meselê û di kar de praktîza avê bigihênê herêmê Kurda. Îro Emrîka li herêmê ye, dengê xwe bi tundî bigihêne Emrîka ber bi razahayî nemênê, Emrîka jî nebêjê wele dêst jêr desthilatdariya Rûsa ewlekariya wê diparêzê tê wa bê. Divê Emrîka bi xwe jî bêdeng nemênê bi lezeke û bi himeteke mezin pêngava xwe bidê da ku em zêdetir bahweriyê pê bên ku ji bo çarenûsa me li wê ye. Êdî em êdî bercewenda wawana nexine ser mesela çarenûsa mirova, berê mirovê me li tehlûkê ye, eyb e, êdî bes e. Birêz Mehmûd Dawîn pirsyar, hûn weke Xocehiya Nerwêc ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî hûn bi ti destpêşxeriyan rabûne da ku di nava revenda Kurdî penaberên Kurd li Nerwêc alîkariyekî pêşkêşî xelkên Hesekê bikin? Belê kekê Şêxo. Doho em bi çend hevalê xwe yê rêberatiyê re bi rastî me danûstandin kir. Niha wek belavkirinê jî berî derbasî nûçeya we bibim. Ez bi rastî tamîm dikim li ser hikmê ku ez îro derveyî welat im niha. Ez ne li malê bûm. Me yê bi zûtirîn wext civînê wek tu bê awarte çêkiriba ji bo vê meselê. Lê em tê de anha dixebitin. Û me daniye pê çavê xwe ku em dengê xwe bi tundî bi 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 di warê kenalê diplomatîk de bigihêne hikûmeta Nerwêj bi taybetî ku îro rolek wê serekî di nava Encûmena Ewlekariyê de karibê va kêseya bi zûtirîn ew jî bilivêne yanî zêdetirî wêna me ti pêngav nedaye hevalê me jî helbet yê ku di îdara me ya rêvebiriya hundirê Nerwêj de danûstandinek germ ana wek çend heye berî bi sê saet ez niha mijûl im û ez danûstandinê zê berdewam jî bikim wek me got. Zêdeyî wê me ti pêngav nedaye. Belê. Gelek spas ji bo birêz Mehmûd Biro Serokê Xocehiya Nerwêc ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.